Doktor Abdulkadir Turan, Doğru Haber. Pirsgirêka bê polîtîkaya koçberan. Çavkaniya tewra Serokê Şaredariya Boluyê li dijî koçberan bila tu kes virda wê de neke. Di bin vê yekê de çavkaniya qewmiyetperestiya Fransewî heye. Ev qewmiyetperestî di temel de ji bo dijminantiyê têxe navbera civakên Misliman hatiye derxistin. Lewra Emîrtiyên Erebên Yekbûyî di temamê alema erebî de li ser qewmiyetperestiyê dijminantiyê bi Tirkiyeyê re dike. Tirk wê bi ereban re dijminantiyê bike, ereb bi tirkan re, kurd bi fars re, fars bi kurd re. Bi vî awayî alema îslamê dijminê hevdû dikin û wê tu kesê ku dijminantiyê bi hev re nekin nemîne. Dîsa bi vî awayî wê xerb tehekum û hukimraniya xwe li ser alema îslamê berdewam bike. Gelo em dibêjin ne wiha ye? Ka bifikirin, ji nişka ve 500 kesên Îngilîz, Fransiz, Elmanî û Rûsî werin Boliyê. Serokê Şaredariya Boliyê wê wan bi def û muzîkê pêşwazî neke û Boliyê wek bajarekî dewlemend û xwediyê çandeka mezin îlan neke. Gelo ji bo misafirên xwe memnûn bike wê festîvalan li ser festîvalan li dar nexe? Di vê navberê de Emîrtiyên Erebên Yekbûyî dijminantiya Tirkiyeyê dike. Bi vê re di bin emrên Emrîka û Îngilîzan de memnûniyeta xwe tîne ziman û ev yek gelo wê çawa bê eşkerekirin? Piştî ku me li vê mijarê wiha mêze kir, em dibînin ku li Tirkiyeyê bê polîtîkaya cidî ya koçberan heye. Hewce em vê yekê qebûl bikin. Tirkiye wek heqdarî dixwaze ku pirsgirêkên li der û dora wê tê jiyandin ji bo ekonomiya xwe biguherîne avantajekê. Ji bo vê yekê di salên dawîn de bi armanca xwestina hêzeka mezin li herêmê re ji bo xurtkirina ekonomiya xwe derê xwe ji derve re jî vekir. Bi vê re ji bo ev însanên hanê jî tu projeyeka rast û dirust nehat çêkirin. Koçberên Sûriyeyî bi piranî hatin Tirkiyeyê. Weka zen dikin bi çand û kulturên xwe nayên. Berava jî şoq derbas dikin û ji çand û kultura xwe dûr dijîn. Muxalifê adetên xwe dijîn. Wexta ew dûrê çanda xwe dijîn gelek tiştan wenda dikin û di nava valahiyeka mezin de dijîn. Ji ber vê yekê dibin sebeba pirsgirêkan. Gelek koçberên ku adet û çanda wan cuda ne ji nişka ve hatin bajarekî weka Stenbolê û ev yek jî ji bo wan giran hat. Li ser vê yekê jî kampanyaya qewmiyetperestiyê ya ku çavkaniya wê ji Fransayê tê hat destpêkirin. Ev qewmiyetperestiya cudahî û dijminantiyê jî ket rojevê. Ev propaganda hanê zirarê dide biratiya Îslamê û di heman demê de pêşeroja hikûmetê jî dixe nava tehlûkeyê. Wendakirina hilbijartina şaredariya mezin a Stenbolê di warê bê polîtîkaya koçberan de tesîrdar bû. Vêga jî li ser vê yekê dixwazin ku hilbijartina serokomariyê bidin wendakirin. Em qebûl bikin ku bajarekî weka Stenbolê di warê pirsgirêkên koçberan de xwedî potansiyel e. Civakeka Sûriyeyî di soqakeka teng de hema werin rûnin û çay û qehwan vexwin û bi dengê bilind bikenin. Qelebalixî û dengekî bilind û nexweş ku weka li taxê şer derketiye. Hûn camên xwe bigirin jî wê dîsa ev dengê hanê werin. Hûn serê xwe di camê de derxin û wan hişyar bikin hûn dibin dijminê Sûriyeyiyan. Çawa Sûriyeyên ku di valahiyan de ne vê yekê wiha fêm dikin, ji bo rewş bê çareserkirin hûn diçin serî li memûrên lojmanan dixin û ew jî vê yekê wek dijminantiyê fêm dikin. Yan jî meseleyê wek polîtîkaya hikûmetê dinirxînin. Em vê yekê deh sal in bi nerehetî dibînin. Kesên îmkana wan henin malê xwe diguherînin. Yanî li bajarê xwe bûn koçber. Kesên îmkanê wan tune ne jî perîşan bûnin. Ev zilmek mezin e. Li taxê nû jî hetanî saet çarê serê sibê dengê qêrîn û kenan, nîvrojê jî di saet dudiyan de hişyar dibin. Gelo van Sûriyeyan li Hemayê jî wiha dijiyan? Ez bawer dikim ku wiha nebû. Civak pir aciz bûye û bi hêrs in. Di zîhnên xwe de meseleyan guherandinin mijara cezayê. Naxwe hewceye îdarevan tavilê dest biavêjin vê yekê. Hewceye tavilê çareser bikin. Lê belê em dibînin ku weka dibêjin hûn jî îdare bikin. Wiha tê muamelekirin. Hewce bû ku perwerdeyiyeka mezin batana dayîn. Hewce bû ku li her taxê saziyên ewlehiyê ji bo Sûriyeyiyan bê çêkirin, ji ber ku rewş wiha dewam dike, hemwelatî jî ji Sûriyeyiyan gilîdar in.